Encûmena Niştimanî yî Kurdî alîkariya neqdî li ser malbatê pekrewanê Newroza Hesekê belav dike. Nirxê vê alîkariyê 100,000 lêreyên Sûrî ji bo her malbatekê. Navê Encûmena Xwecihî ji bajarê Hesekê em spasiya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriya dikin ku meblexek dan Mekteb Şuheda ê Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriya ji bo Facia Nîroza 2015 a li bajarê Hesekê çêbû. Em îtîzarê jî ji ewliyayê şuheda dikin ku reqem mutewada be lêeno mutewada xwîna şehîd ti carî neawide. Wê bibîn mala bala me de em ehd din şuhedayê xwe de wê tewîda din dir herin ji ber merhela întîqalî heye ev şuheda muwetheq in cem me em ê nîdarê di ber wan dikin ji ber evana Şuhedayê Kurd û Kurdistanê di wê daîme di bala me de bin. Xocehiya Hesekê civînek ji malbatê pakrewanan re li dar xist. Li navenda Xocehiya Hesekê bi beşdariya Ofîsa Pakrewanan ya bi ser encûmenê ve da ku li ser daxwazî û pêşneyarê malbatê pakrewanan raweste. Wek Encûmena Niştimanî Kurdî me biryar stand ku li Xocehiya Hesekê em karibin vê diyariya a herî kêm Bidin malbatê ê pakrewanê xwe û em destê wan biramîsin, heke em herin mala wan û serê xwe ji wan re bitewînin jî tiştekî gilkî kêm e. Bes civîna wan li vê dekê ji bo ku em bihesin em tev di xwediyê şuheda ne û ev pakrewan jî tev di ku li cem hevdû bin hinkî moralê wan bilind bibe û em karibin înşeallah ev xwîna van şehîda bibe ku bi cîbicîkirina û Hesekê bajarekî Kurdî yê Kurdistanî ye û bi xwîna şehîda hatiye avdan. Bo vê alîkariyê wela em me dî wek mekteba wek ofîsa malbatê şehîda me dî wek erkekî ser milê me ye û me dixwest em bi erkê xwe rabin. Bi rastî me dawe li Meclisa Wetenî Kurdî kir. Û ewan jî li emanê ev biryar derxistin ku her mala şehîdekî, her şehîdekî 100,000 werqe ji war xesandin û em spasiya encûmenê dikin. Her wiha malbatê pekrewanan spasiya Encûmena Niştimanî dikin li ser vê guhdanê. Dikin û. Meclis Wetenî dikin û hevala giştika û em sersaxiyê ji we gişa dixwazin şehîd şehîdê Kurdistanê ne yek me giştikan e. Hêjayê gotinê 154 kesî jiyana xwe ji dest dan û nêzî 200 kesê din birîndar bûn di teqînek terorî de di Newroza Hesekê ya 2015. Dara Ebdo, Hesekê, ARK.